Ya eyyuhellezîne amenû îctenibû kesîren minezzann. Yanî gelek zanna xwe lê parêze. Boçî? Înne ba'daz-zannî îthmun. Çunku hindek li gumana û hizrê xelet û çêhotova birê misilman dê însan kevîte di gunehê de. Xaseten ku çi ew nebin qerîne û çi delîl û tiştê hotova nebîtin. Belku Pêxember eleyhî selatu weselam em du ku bo ve qurbanî Pêxemberî bîn eleyhî selatu weselam bêjîtin îyyakum wezzann. Mexseda Pêxemberî çi ye eleyhî selatu weselam me hişyar dikete ve hişyar bin zannê ne'nî hişyar be neçî heresen te hizreka xirab li êkî kir axiftinek kir Tu çî resen îca qerara ser bidey. Hinde ez gel vî lê keftim û mirovekî xirab e û yê ne. Madem çi delîl û tişte ew nîne û her tiştekî te qemî hol bîtin qemî we nebît ev tişte xirê hey. Boçî pêxemberî we gotî eleyhî selatû weselam gotî fe inne zanne ekzebul hedîs. Ew dirwal hemû ew tirê ye birê misliman mestirê ye. Xaseten ew zanna çi delîl û tişt ser nebin. Ber wê hindê birê misliman ev sû'u zanne El niyetê alemê gelek e bira ez zanim niyeta wî çi ye. Mirovekî xirab e, behsî min e, filan e. Rêkeke muxtesar e bo şeytanî ke bi sirmana dijminatiyê bêxistê. Hiqd û xil. Wextê însanî hizra xirab êkî kir, dê çît dê welê hêt, dê çît cosîsiyê serket. Ka we ye we niye, dê serkete eyb û ewratêt wî. Dê welê hêt dê xeybeta wî ket. Dê welê hêt îhtîmaley şerab ken. Îhtîmaley hetta kuştin çê bibîtin birên bisilman. Sehkê li hizra xirab pişingî çi lê hat? Her wekû agirî, manê agir eslê xwe çirkeka kiçke ye, pişingî dibîte agirekê mezin.